Em biçin birgeyeke din xweşî li gel dostan. Vê carê em ê behsa Kurdên Kazaxistanê bikin. Yekîtiya Kurdên Kazaxistanê salane merasîmekê saz dike ji bo ku xelatê bide kesayetiya salê. Ji bo vê salê jî xelat ji bo xanimekê hatiye dayîn. Navê çi ye? Nêzikî navê min e. To nalînî ew Ew narîn e. Mane gelekî cuda ye. Lê nêzikî hev e. Narîn Latîf. Ev soranî jî re dibêjin çi? Latîf. Kesê Latîf jî re dibêjin çi soranî? Ne, Latîf. Û nalîn ji dema kes dêşe dinalîne. Dinalîne. Nalîn û Wateya wan gelekî cuda ye lê ferqa wan bes pîtek e. Ya giring ew e ku ev xelat bi narîna Kurda Kazaxistanê hatiye bexşkirin, bûye kesayetiya salê. Ca Narîn Kinyazê Hemîd nasraw bi Narîn Nadrova Nadrovaka. لە من کێشەم هەیە لەگەڵ ئەو ناوە نادرۆڤاکە لە سێکتەری بانکدا کارەکات بەمەش نارین نادرۆڤا بووە یەکەم خانمی کورد کە ئەم خەڵاتەی بدرێتێ لە نێو بەربژێرەکاندا کەسایەتی زۆر دیار هەبوون لەوانە پرۆفیسۆر نادر نادرۆف عەزیزە زیۆ بەدرخان و عەزیمە شەمۆ و چەندین کەسایەتی دیکەی بەناوبانگی کورد. ئینجا نها نارین لەگەل مەیە. لەگەڵ ئێمەیە لە ئەستەنبوڵ. خاتون نارین تو بخێر هاتی ڕۆژ باش di destpêkê de. Ez dixwazim ji binemayan dest pê bikim, ji bingehan li ser çi bingehê, li ser çi binema û esasê tu hate hilbijartin weke kesayetiya salê. Narîn jî ji Stenbolê mêvana me ye bêguman. Bale. Roj baş, ez gelek spas dikim ku we min beşdar kir bo min jî ez kêfxweş im gelekî. Silav ji we re ji Stenbolê bo çend roj ez li vir a bûm û gelekî spasî we dikim. Û rastî jî ez min ew xelat stand berî heftekî bo min serbilindikî mezin bû ku gelê me yê Kazakistanê layîqê wî xelatê ez dîtim. Ew xelat tê dayîn bo Kesên misile her sal tê dayîn û ev dawiyê pênc sal e ew xelat tê xelatkirin. Berê min nêzîngî sê kesa, çar kesa standibûn ew xelat û îsal jî ez gelekî kêfxweş im û serbilind im ku layîqê wî xelatê ez dîtim. Li ser çi binemayek bû Utman Narîn Xan? Yanî li ser çi binemayek ew xelate dira be cenabit? Çî dikirdibû? Gelekî kar gelekî kar ji aliyê ne taybet ji aliyê min yanî mesela tiştê ku ez dikim yanî karê min ez bankerî dikim min nêzînkî 20 sal e û aliyê wî alî jî me gelekî alîkariyê Kazakistanê alîkariyê perwendiyê zaroka bi alî sê aboriyê me dikir û gelekî jî alîkariyê me bo xelkê me yanî li wê derê yê feqîr û xandinê wan me alîkar dikir. Ne tenê ser wî tiştî, hem geştî ser hemî karê ku ez têm kir ku ez dikim layîqê wî xelatê hatime dîtin. Yanî bo min rastî jî serbilindîkê mezin e. Bo me jî şanazî û serbilindî ye ku keçeke Kurd li Kazaxistanê bûye kesayetiya salê. Dema ku te xelat wergirt, peyama te çi bû weke jineke Kurd Li ser asta Kazaxistanê tu bûye kesayetiya salê. Belê yanî bo min alîkî de ez gelekî şa bûm û min dîsa got ku ez serbilind im ku wek jin care yekemîn hatim hilbijartin û bo min ew gelekî girîng bû û surprise bû bi rastî jî yanî min wextê min bihîst ku ew xelat min layiq dîtine gelekî şad bûm û Belê. Bele bele berdewam be guman lê te. Guman lê te fermo. Belê. Giringiya vê xelatê çi ye? Her wiha ev xelat dê çawa wisa li te bike ku tu karê xwe bêhtir pêş bixîne? Belê yanî ew xelat bingehê wî xelatî ew e ku mesela însanên ku tên layiq dîtin wek kesetiyê salê berdewam karê xwe nê bo karê xwe nê baş berdewam bikin bo gelê xwe û gelê Kazakistanê. Hûn zanin nêzîngê 100,000 kes li Kazakistanê dijîn û. Ser bi serokatiyê profesor û akademîsyen Kinyazê Hemî Kinyazê Îbrahîm gelek Kurdê me karê ku wê derê têne kirin bo bo peywendeyê zarokê Kurdê me yê Kazakistanê gelek têne kirin. Gelek karê mezin tê û wek bi asambleyê Yekîtiyê Kurdên Kazakistanê tê kirin. Ez jî gelek wan kara de beşdar dibim û bo wî jî yanî layîqê wê xelatê hatime dîtin. لە نێوان چەند کەسە تۆ خەڵاتەکەت بردەوە و ئەم خەڵاتە لە کازاخستان بۆ کوردانی کازاخستان گرنگیەکەی چییە؟ بەرێ وی خەڵاتێ سێ کەس هاتن خەڵات کردن وی خەڵاتی نا مەبەستم ئەوە بوو بەرێ پێنج ساڵ ئەف خەڵات چەند کەس بە گشتی هاتبوون ئەم بێژن چەند کەس هەبوون کو هاتبوون بەربژێرکردن ji bo ku vê xelatê wergirin. Di nava çend kesan de Narîn kariye bibe kesayetiya salê. Belê yanî pênc nêzîkî şeş û heft û kes beşdar bûbûn. Gelekî Kurdê me yê navdar yê Kazakistanê û ew hilbijartin hemû beşê beşên Kazakistanê hemî bajarê Kazakistanê hatin dengdan. Yanî Dengdanekî bi gêştî û hate kirin û ew hilbijartin dawî de tê kirin û paşê tê nîşan destnîşandin meselê kîjan nav hatiye hilbijartin. Çend kurdî dîke legel tu? Beşdar bûbûn. Kîjan sektorê de yanî kar dikirin ew kurdê li gel wê Çend kurdî dîke beşdar bû li pêşbirkeke ba bilên li nêw ew 60 kesa çend kurd hebûn? Yanî ez behsa wan şeş û heft û kesê Kurd dikim û yanî geştê Kazakistanê nêzînkê 20 kes bûn yanî. Ji aliyê Yekîtiyê Kurdên Kazakistanê şeş û heft kes beşdar bibûn. Baş e yanî em dikarin bêjin rêjeyeke baş e û çalakiyên Kurdan li Kazaxistanê çalakiyên bi bandor in yanî di nava 20 kesan de şeş yan heft kesayetiyên Kurd hebin ev tiştekî gelekî baş e Senger bêguman. Te behsa karê xwe di nava zarokan de dikir. Çi kar in ew ê ku tu dike? Bêhtir ji me re behsa karê xwe bike yê ku tu di nava em bêjin zarokan de dike bi tenê di nava Kurdan de yan di nava hemû pêkhateyan de ku tu di karta bankî de jî kar dike? Na geştî Ew projeyê ku min were got ew geştî yanî hemî Kazakistanê de hate kirin. Yanî perwerdeyê zaroka bi aliyê aboriyê û ekonomiyê. Çimku pir girîng e ku zar bêne perwerdekirin. Yanî ji aliyê fînans û aliyê bankê. Yanî ew kara geştî hemî Kazakistanê hate kirin. Ne tenê nav Kurdê Kazakistanê. Tu hizir dike meselen piştî tu bû kesayetiya salê weke Kurdeke Kazaxistanê, tu bê Herêma Kurdistanê, tu bê Hewlêrê bi taybetî zarokên Hewlêrê bi giştî yên Kurdistanê bi giştî û yên penaber û koçber tu alîkariya wan jî bike? Di plana te de heye Xatûn Narîn? Yani gelek projeyê bi mezin yani hene ku yek hek fikrê min dane û ez gelekî jî hatime Kurdistanê û taybet hevalê me jî gelek li Kurdistanê hene û gelekî jî hez dikim wextê ez tême Hewlêrê û ew projê hene yani serê me de gelek tişt hene û gelek jî me projeyê ku me alîkariyê kirine jî hene û hatine kirin jî û ez berdewam jî dixwazim wan projeya dîsa jî bikim yanî. Em hêviya serkeftinê ji te re dixwazin, pîrozbahiyê jî li te û li hemû Kurdan dikin ku jineke ewqas serkeftî. Spas bo wî beşdar bû legal ême Xatû Narîn. Gelek spas. Ez jî spasiyê we dikim û sersalê hemî gelê Kurd pîroz dikim. Sala nû li te jî pîroz dikim. Spas. Dest xoş mandû nebî.